Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Gelê temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser ehlê we û li ser temamê Mislimanan be. Belê em îro careke dîtirê ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam li benda we ne û em mêvanê we ne û em van dersê xwe bi hev re tekrar dikin, didomînin. Xwedayê Teala me tev de bigerîne ji wan kesê ku ji van hedîsê hanêkê, ji van sohbetê hanêkê îstîfade dikin înşallah. Belê em îro li ser îstîazê em dersa xwe dikin. Îstîaze bi mana xweparastina ji temamê şer re bi Xweda. Yani bi quwetekî ku ew xwediyê wê quwetê ji her quwetê meztir ku Xweda ye. Yani em dibêjin ya eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Ha ji vê re tê gotin îstîaze. Yani xwe em diparêzin bi Xweda ji şeytanê racîm. Li ser vê nakê, li ser vê îstîazê em hedîsê Pêxember aleyhisselam nesîhetê Pêxember aleyhissalatu vesselam dixwazin ji hedîsê mubarek em bîne ziman. Lê berî hingî ez vê nakê bibêjim, mesela hinga ku mirov tarîxa beşeriyetê dimeyzênê, li tarîxa însaniyetê dimeyzênê, mirov dibînê ku di tarîxa însaniyetê de daîma însana xwe çi kiriye? Îhtiyac dîtine ku xwe bispêrine quwetekî. Xwe muhtacê quwetekî dîtine, xwe muhtacê quweteke mezin, quweteke saxlam dîtine ji heyata xwe, tehlûkê heyatê ji bo ku xwe muhafaza bikin, quweta xwe kafî nedîtine, xwe aciz dîtine û ihtiyaciya we bi bal quwetekî ve çêbûye. Ji ber wî qasî mesela hinga ku em ji ewwelê insana dimeyzênin ji Hezretî Adem bigire wiha keza wan pêxemberê ku pey re hatine heta pêxemberê me aleyhissalatu vesselam em bi ayetê Qur'anê em vê nakê dibînin. Mesela em misalekî bînin Hezretî Adem, Hezretî Adem hinga ku Xudayê Teala wî û diya me Hewwa têxê cennetê de û pey re jî sebeb îmtîhanê ku ji cennetê têne avêtin, şeytan têne xapandin û ji cennetê têne derxistin tavêjna Xudayê Teala wa tavêj ser rûyê erdê. Ew zafiyeta wa nakê, ew musîbeta wa nakê, çi tê? Xwe muhtac dibînin ku xwe bispêrin Xweda. Mesela ayeta Qur'anê em duayê Hezretî Adem bîne bîra hevdû çi dibêjê? Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbê me, me zulm li nefsa xwe kir. Me emrê te ji bîr kir, me îqaza te ji bîr kir, em bûn tabi'ê nefsê, em ketine xefletê de keennehu û bû sebebê ku em ji ni'metê te, ji cenneta te hatin derxistin. Ve in lem teğfir lena, ya Rabbê me eger ku tu me nexefirênê, eger ku tu me efû nekê, ve terhemna û eger ku tu rehmê li me nekê, lenekunenne minel xasirîn, em ê bibin ji ehlê xesaretê. Mesela em di vir de dibînin Hezretî Adem gaziya xwe bal Allah vedike û xwe muhtacê quwetê dibînê û wê zafiyeta xwe û wê halê xwe ez te re bêjim kêm quwetiya xwe çi dike? Bal Xuda ve arz dike, Xudayê Teala jî bi wara rehma xwe li ser wan nakê dike. Ji aliyê dî ve mesela min Hezretî Nuh hinga ku em dihinê xwe didin ayetê Qur'anê, Hezretî Nuh maluma hinga ku kurê wî jî dixeniqê di navanê ku pê îman neanîne, diçine helakê kurê xwe dibînê û tabî dilê wî partê alîkariyê ji Xweda dixwazê, dibê ya Rabbî işte evana kurê min e û te gotibû ez ê zurriyeta te muhafaza bikim, ez ê wanakê bidim te. Bi vî şeklê hinga ku ji Xweda dixwazê, Xwedayê Teala dibê ya Nuh, ey Nuh, tiştê ku ilmê te pê tune bê, heqê wê de zanebûna te tune bê, wa tişta ji min nexwaza. فإنه عمل غير صالح. Erê tu dibê kurê min e, tu dibê neseba min e, ama tiştê ku ez dizanim tu nizanê, halî la mudafaa vî nake, nebê kurê min e mudafaa wî nake ji min neke. Hinga ku vê îqazê distînê Hezretî Nuh, Hezretî Nuh çi dike? Em dihinê xwe didinê de, Rabb, qala Rabbi inni a'udhu bika. Ya Rabbi ez xwe Dispêrim te. Ya Rabbî ez xwe dispêrim te en es'eleke ma leyse lî bihî ilmun. Tiştekî ku ilmên pê tune bê, zanebûnan pê tune bê di heqê wê nakê de û ez te bixwazim ji vê qebaheta hanêkê ya Rabbî ez xwe dispêrim te. Ve illa teğfir lî ve terhemnî ekun minel xasirîn. Ya Rabbî eger ku tu Rehmê li min nekê û tu min nexefirênê ji vê xwestina min e ku min ji te kiriye û ne di cihê wê de, ev tiştê ku ne di cihê wê de min ji te xwestî, seb wê nake eger ku tu rehmê li min nekê û tu min nexefirênê, ez ê bibim çi? Ekun minel xasirîn, ez ê bibim ji ehlê zerarê. Ez mesela em di vir de dimeyzên Hezretî Nuh dîsa xwe tavêjê ber rehma Xweda alîkariyê ji quwetê dixwazê. Hezretî Yûsuf mesela hînga ku em meyzênin Hezretî Yûsuf hînga ku di wê mesela wî nake ku di Qur'anê de derbas dibê Zuleyxa Ez ji te re bêjim dawa munasebetê lê dikê û ew jî xwe ji vê nakê dûr dikê. Tu lê dimeyzênî muqabilê teklîfa Hezretî Zuleyxa de wê teklîfa wê nakê ne cî de çi dikê xwe wê bêquwetiya xwe wê kêmquwetiya xwe xwe disipêrê Xwedayê Teala ji bo ku wî ji wî halî xilas ke xetakekî neke. Çi dibêjê? Qale meazallahî Innehu Rabbî ehsene methwaya innehu la yuflihu'z-zalimun. Hezretî Yûsuf dibêje çi? Ji Zuleyxa re dibêje ev teklîfa ku tu li min dikî, yanî tu namûsa ez mesela di wê esnayê de Hezretî Yûsuf ebd bû çunku zilamê Zuleyxa wînakê kirîbû û di nav mala wînakê de bû, ebdê wînakê bû. Qenciya wî min dîtiye, nav mala wî de me, ez ji te re bêjim ez nîmetê ku li min dikê li ser min in û ez rabim pê re xayintiyekî bikim, namûsa wî nakê re xayintiyekî bikim, ev teklîfa hanêkê di muqabilê vê teklîfa hanêkê de ez xwe disipêrim Xweda. Dibê ew jî bes e. Dibê qala meazallah. Tedî em jî gelek cara vê dibêjin meazallah. Yanî ez xwe dispêrim Xweda ku ez tiştek vê teklîfa hanêkê ku til min dike ez bi cî bînim. Innehu la yuflihu zalimun. Yanî evana zulmeke ez dikim li efendiyê xwe vê teklîfa hanêkê muqabilê vê teklîfê de yê ku zulmê bike Xwedayê Teala insanê zalim çi nake Xwedayê Teala wa nake îflah nake wana xilas nake. Ji hezabê Xweda û xilas nabin. Em vir de dibînin Hezretî Yûsuf jî vê teklîfa hanêkê di muqabilê vê halê zeîfiya xwe nefsa xwe ku nefsa biya nefsa xwe bike biya vê teklîfa hanêkê bike û ravê bike vê gunehekî de Hezretî Yûsuf çi dike xwe dispêrê Xweda xwe dispêrê quweta Xweda. Çunku ku Xweda quwetê nediyê de Xwedayê Teala wî piyê wî sabit nehêlê qelbê wî sabit nehêlê eqlê wî sabit nehêlê ser heqiyê wê bi berî bikevê heramiyê de berî bikevê gunehkariyê de û bi sebebê zulmê ku li nefsa xwe bike çunku her guneh zulmeke mirov li nefsa xwe dike pê ha hingî rabê çi dike hemen xwe dispêrê Xweda û alîkariyê ji Xweda dixwaze ji bo ku Xwedayê Teala wî muhafaze bike. Ji aliyê dî ve mesela hinga ku em dimeyzênin Hezretî Mûsa. Heyata Hezretî Mûsa hinga em dixwînin dibêje çi? Ve innî ustu bi rabbî ve rabbikum en tercumunî. Di qewmê wî nake dibe ya Mûsa eger tu dev vî îşê xwe bernedê, vê teblîga xwe, vê daweta xwe bernedê û tu tu dev bavêjê potê me, em ê te biracimênin. Em ê te biricmin ji alîkî ve qewmê wî vê ji wê re dibêje alîkî de zaten Firewn mesela Firewn û Hezretê Mûsa zaten wan dizanin di muqabilê vê teklîfa ku tehdîda ku qewmê wî dibê em ê te biricmênin Firewn pê re neyartî dike ez te re bêjim wî tehdîd dike bi kuştinê falan di muqabilê vê dirûma hanêkê de ew çi dibêjî înnî uztu bi rabbî we rabbîkum Ez xwe dispêrim Rebbê xwe û Rebbê we. Yanî ez vêna vê alîkariyê ji Xweda dixwazim ku hûn min biracimênin. Di muqabilê vê tehdîda we de Hezretî Mûsa em dimeyzênin ku çi dike? Xwe dispêrê Xweda, alîkariya Xweda, hifza Xweda. Yanî çunku hînga ku bikeve bin quweta Xweda de, bin hîmaya Xweda de, bin eşte bi alîkariya Xweda pê re bê, ew nikan tiştekî wisa bikin. Mesela Hezretî Meryem Qalet innî e'ûdû birrehmanî minke. Cibrîl aleyhisselam dikeve ser şeklê însanekî de Hezretî Meryem hê qîz e, bakîre ye, destê kesekî negihatiye de û ku Xwedayê Teala jê re dibêje dibê wê ewladek ji te re çêbibe û Cibrîl aleyhisselam di şeklê însanekî de hinga ku dibînê ditirsê ji wê wereqê ku însaneke wê zerarekî bidiyê de. Di vê dirûma hinekî de Hezretê Meryem çi dike? Ew jî ha keza Înnî e'ûzû birrehmanî minke. Ez ji te xwe disipêrim Rehman. Yani ez xwe te sipêrime Allah, ez xwe disipêrime Allah ji şerrê te. Yani eger ku tu bixwazî zerarekî bidê min, ez xwe disipêrime Xuda, ez alîkariyê ji Xuda dixwazim, ez hifza xwe, muhafiza xwe ji Xuda dixwazim ku nefsa min muhafaza bike ji vê şerrê te. Çunku wê digot qey insanek e. Hezretî Asya mesela hinga ku em dimeyzê niha keza di nav mala ez te re bêjim Firewn de ye tu lê dimeyzênê teklîfê dunyewî lê dikê û peyra tehdîda lê dikê û peyra ez te re bêjim ew ka wê dikê mesela paşî jî wêna şehîd dikê. Di muqabilê wa zulmê wî nakê de çi dibêjê? Rabbî in Rabbî ibni lî indeke beyten fil cennetî. Ya Rabbê min, ew ji xwe dispêrê Xuda. Ya Rabbê min li cennetê, li ba xwe, li cennetê malekî ji min re ava bike. Çunku Firewn we'dê seraya dida. Zaten serayê de bû, daha zêdetir we'd danê de, daha zêdetir teklîfa zêra û ez te re bim xilxala û ez te bim mücewherata û zengîniyê lê dikir. Yeter ki dev ji îmana xwe berde nebe tabi'ê Mûsa. Îca wê çi xwest ji bo ku îmana xwe ji dest nexê û got ya Rebî got ez tiştekî ji wî wa tiştê wî naxwazim. Ez serayê wî, koşkê wî, ez te bin zîr û zêvê wî nake, meqamê wî nake naxwazim. Ya Rebî ez dixwazim ku tu li cem xwe malekî bidê min. Yanî ez cennetê de xaniyekî ji te dixwazim. We necînî min Firewne we emelihî. Ya Rebî tu min xilas bike ji Firewn û ji emelê Firewn. Mîzin em dimeyzênin ew jî hakeza. Ecet li kîjan mesela heyata kîjan pêxemberî heyata kîjan salihî murşîdî tu dimeyzênê tarîxê de daîma insan çi kirina xwe spartina Xuda. Di muqabilê tehlûka de ev tehlûke ji çi dibin? Ji tehlûkê nefsa xwe, ji tehlûkê çavê xwe, ji tehlûkê yani tehlûke çi ew tiştê ku zerarekî bidê dînê mirov ye bidê dunya mirov ye bidê bedena mirov ye bidê heyata mirov, axireta mirov Ev hemî tiştê ku ne meşrû in tehlûke ne. Tiştê Xwedê pê nerazî hemî tehlûke ne. Dedîqodiyek jî tehlûke ye, ez te bêjim nezereke heram jî tehlûke ye û bi destê xwe bi piyê xwe hingî em rûn gunehek jî bikê tehlûke ye. Her tiştê ku Xwedê pê nerazî bê, emelê ku ne salih bê, qewlê ku ne salih bê hemî tehlûke ne, hemî berê mirov dicine didine cehennemê, deftera gunehê mirov bi wan akê giran dibê. Ji ber wî qasî daîma ê ku di va dirûmê hanêkê de di heqîqetê de mirov xilas bike ne nefsa mirov e. Çima? Çunku em di tehlûkê de ne. Yani hinga ku em hatine ser rûyê erdê îmtîhana me dest pê kiriye. Heta özellikle du hedê bilûxê pê de Xwedaya Teala me xistiye bin mesûliyetekî de em wezîfekekî daye me, wezîfa me îbadet e û ez te re bêjim hedefa me razîbûna Xweda, cenneta Xweda ye. Bi vê îbadetê hanêkê gerek e em bigihîjine vê hedefa hanêkê. Sebebê xulqiyeta me jî ew e. Ama di vê navê de, di vê riya hanêkê de yanî ji mirinê ku dest pê dike, ji çêbûnê dest pê dike heta bi mirinê heta bi qebrê, tabî ev riya hanêkê ne rehet e. Nefs miro mane dibê mane ji me re, ez te re bêjim menfeetê dinyayê dibine mane, lew zewk û lezetê dinyayê dibine mane, quwetê dinyewî dibine mane, her şeytanê ins û cinnî dibine mane. Ev hemî ji bo mirov negijî wê hedefa xwe, ew jî di pêşiya mirov de ne yanî çunku cennet ne arzan e. Ev di pêşiya mirov de ne, ha îca îhtiyaciya mirov ji ber vî qasî ji bo ku em bigijin hedefa xwe û sebebê xulqiyeta xwe ji bo ku em îfa bikin û hene huzûra Rebbê xwe, evê riya ku zor û zehmet de heta mirinê dewam dike, divê Îhtiyaciya me bi quwetekî mezin heye. Îhtiyaciya me bi quweteke mezin heye. Eqlê me çiqa baş bê jî, çiqa em qenc bin jî, çiqa em bi quwet bin jî dîsa jî em muqabilê va tehlûkê hanêkî de bi serê xwe tenê, bi emelê xwe tenê em nikarin xwe muhafaze bikin û bigihîjine mexseda xwe. Berî qas îhtiyaciya me bi alîkariyeke mezin heye. Em dimeyzênin ku îro özellikle em ê meyzênin nişteha di vê dirûma hanêkî de Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çirê nîşanî me dê, çilo em xwe bispêrin Xuda, çilo em ji va tehlûkeya nekarin xwe xilas bikin, em çi bêjin wê çêtir çê bibê, em kîjan dua bikin, em kîjan îstîazê bikin, em ê ji van tehlûkeya nêkê zehftir xwe muhafaza bikin, xwe şerê nefsa xwe, şerê ez ji te re bêjim ins û cinna, em ê çilo karibin xwe muhafaza bikin, me dixwest em li ser vê nakewin. Înşallah Teala em vêga hatin dawiya bernama xwe, bernama me pey vê nake re înşallah em ê li ser vê nakê ci xeber bidin. Em ê ser vê nakê xeber bidin. Heta bernamekî dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.